Desteya Çandinî û Avdaniyê li Rojavayê Kurdistanê di civînên de kursî pir pêş e Zerdeşt dibêje. Civîn çêkirin. Di civînan de amadekariyên wergirtina berhemên genim ji cotkaran ji bo werzê çinînê yê îsal gotûbêj kirin. Desteyê 24 navendên wergirtina genim Li herêmên Rojavayê Kurdistanê û herêmên Rêveberiya Xweser destnîşan kir. Desteya Çandiniyê daxwaz ji komîteyên xwe kir ku pêşniyarên xwe di derbarê diyarkirin û destnîşankirina nirxên genimê îsal de pêşkêş bikin. Her wiha mesrefê her donimek genim û nirxê ku bê diyarkirin jî wê were diyarkirin ji bo ku di berjewendiya cotkaran de be. Niha cotkarên Rojavayê Kurdistanê li hêviya çi ne? Li hêviya wê yekê ne ku Rêveberiya Xweser nirxê genim û ceh êdî destnîşan bike. Bi taybetî niha hikûmeta Sûriyê ev yek diyar kiriye ji aliyê xwe ve. Lê hîn Rêveberiya Xweser tiştek negotiye. Hikûmeta Sûriyê nirxê genim, bihayê genim û ceh ji bo musima îsal 2023 wiha diyar kiriye. Hûn ê bibînin her kîloyek genim bi 2300 lîreyên Sûrî, kîloyek ceh bi 2000 lîreyên Sûrî diyar kiriye. Li gorî medyaya xwecihî û navçeyên cuda yên Sûrî cotkar ji wî nirxî zêde nerazî ne, dibêjin kêm e, dibêjin mesrefa wan ji wî nirxê ku hikûmetê diyar kiriye gelekî zêdetir e. Di sala derbasbûyî 2022 de hikûmeta Sûriyê nirxê kirîna kîloyek genim bi çiqasî diyar kiribû? Bi 2000 lîreyên Sûrî. Destnîşan kiribû. Heta niha min got Rêveberiya Xweser tiştek negotiye yanî nirx diyar nekiriye. Rêveberiya Xweser werzê sala 2022 an meselen her kîloyek genim bi çiqas lêreyên Sûrî ji xelkê kirîbû bi 2000 lêreyên Sûrî ji xelkê kirîbû. Her kîloyek ceh jî bi 1600 lêreyên Sûrî kirîbû. Genim ne bi du hezarî, bi 2200 lêreyên Sûrî kirîbûn. Ev kengî 2022 yanî sala derbas bûyî. Her sal pêwîstiya Rojavayê Kurdistanê û navçeyên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de bi çend ton genim heye hesab bikin ji xwe re. Her sal piştî mûsimê Genim, genimê sala derbasbûyî, Rêveberiya Xweser gotibû ku berhema genim ya ku ji wan re tê ji pêwîstiya navçeyê kêmtir bûye. Yanî genimê ku ji mûsim hatiye ji tiştê ku wan xwestî gelekî kêmtir bûye. Wê demê gotibû pêwîstiya navçeyên wan her sal bi 600 kanî Her sal bi 600,000 ton genim heye. Sala derbas bûyî rêveberiyê çiqas genim wergirtibû? Hevserokê Desteya Çandiniyê Rêveberiya Xweser Muhammed Dexîl gotibû wan 388,000 ton genim ji bo ard û 75,000 ton genim ji bo tov ji cotkaran wergirtibûn. Tê pêşbînîkirin, tê texmînkirin ku mûsima îsal gelekî baş be, heta niha baran baş hatiye û dibêjin wê ji pêwîstiya navçeyê zêdetir be. Yanî sala derbasbûyî ji pêwîstiya navçeyê kêmtir bû, lê tê çaverêkirin yanî li gora îsal ku baran heta niha baş hatiye, dibêjin wê mûsima genim û ceh têra xelkê bike, îhtîmaleke mezin e ku hîn zêdetir be. Berdewam bikim. Dema em behsa nirxê her tiştekî sala derbasbûyî û îsal bikin, yanî bidin ber hev, divê em çi bikin nirxê dolar jî beramberî lêreyê Sûrî bidin ber hev. Çawa? Mesela sala derbasbûyî dema ku Rêveberiya Xweser nirxê kîloyek genim bi 2200 lêreyên Sûrî ji cotkaran wergirtibû, Wê demê, divê em ji bîr nekin, her dolarekî Amerîkî bi çi qasî bû? Bi 4100 lêreyên Sûrî bû. Niha her dolarekî Amerîkî hûn zanin bi çi qasî ye? Hûn ê ji xwe re li ser grafîkê bibînin. Grafîk tê her dolarekî Amerîkî niha li bazarên Rojavayê Kurdistanê 8230 lêreyên Sûrî derbas kiriye. Li bazarên Şam paytexta Sûrî her dolarekî Amerîkî bi 8300 lêreyên Sûrî ye. Li navçeyên opozisyona Sûrê jî dolarekî Amerîkî bi 8200 lêreyên Sûrî ye. Yanî tu qîmet ji lêreya Sûrî re îsal heta niha nemaye.